Hûn bi xêr hatin temaşevanên hêja. Ez Raman Ehmed dîsa bi we re tevî xelekeke nû ji bernameya Kurdî bi hêsanî. Di xeleka çûyî de em li ser bêjeyê rawestiyan. Ji ber ku bêje waneyeke dirêj bû, me got em ê wê bixin du beşan. Di xeleka çûyî de em li ser beşê yekem rawestiyan. Îro jî em ê derbasî beşê duyem bibin. Di xeleka çûyî de jî me got ku bêje ji sê cureyan pêk tê. Yek ji wan bêjeya sade xwerû, ya din bêjeya pêkhatî û ya îro ku em bisînin bêjeya hevedudanî ye. Em di xeleka çûyî de li ser her duyên rawestiyan, her duyên pêş, îro em ê derbasî ya siyan bin. Bêjeya hevedudanî, gelo bêjeya hevedudanî çi ye? Li vir wekû pênasiyekê li ser bêjeya hevedudanî dibêje ev bêje ji du hêmanên serbixwe pêk tê ku mirov wan hêmanan ji hev bike her yek ji wan dibe xwedî wateyekî. Ev bêje ji du hêmanên serbixwe pêk tê ku mirov wan hêmanan ji hev bike her yek ji wan dibe xwedî wateyekî. Mebest ji vê pênasiyê çi ye? Dibêje cureyek ji bêjeyên Kurdî heye jê re dibêjin hevedudanî. Ev bêje çawa pêk tê? Dema du hêman hêmanên serbixwe digihên hev, ew her du bi hev de dibin, bêjeyekê çêdikin, ew bêjeya em navê hevedudanî lê dikin. Di vir de belkî hêman hêman çi ye? Divê ji van hêmanên ku bi hev ve dibin divê ku sê reng ji wan hene. Yê yekem ew e ku du navdêr ku du navdêr bi hev ve bibin bêjeyeke hevdudanî çêkin û du rengên din hene em ê li ser wan jî rawestin tamam. Ya pêşî ew e ku du navdêr du navdêrên Kurdî bi hev ve dibin bêjeyeke hevedudanî çêdikin. Çawa? Wekû mînak li vir gul av. Binerin gul bi xwe navdêreke, navdêreke em zanin wateyeke wateyeke serbixwe dide. Her wiha li vir navdêra av ew jî navdêreke serbixwe ye, wateyeke xwe heye. Dibêje dema du navdêrên serbixwe her yek ji wan wateyeke xwe hebe bi hev ve bibin, ev her du navdêr bêjeyekê çêdikin, ew bêjeya hevedudanî ye. Binêrin gul vê derê jî av her du bi hev re bûn gulav. Bêjeyeke nû çêkirin, wateyeke cuda jî belkî dan, ev bêjeya ku çêbûyî em jê re dibêjin bêjeya hevedudanî. Li vir mînakek din dest. Em dizanin dest navdêreke serbixwe ye. Her wiha nimêj. Nimêj ew jî navdêreke serbixwe ye. Her du bi hev re bêjeyek li vir çêkirine dest nimêj. Ev bêje hevedudanî ye. Her wiha li vir navdêra jin û vê derê jî bira. Ev her du navdêr bi hev de bûne navekî nû ji me re çêkirine yan ne li vir jin bira. Ev bêje li vê dere ev bêjeya ku çêbûyî ji navdêra jin û bira ev bêjeya bêjeyeke hevedudanî ye yan peyveke hevedudanî ye. Ango mebest çi bû? Ku ew hêmanên ku me gotî du hêman bi hev ve dibin, dive ku yek ji wan rengek ji wan a ku navdêr bin, du navdêr bin ew ji her du hêmanan, me got ku du hêman hev ve bibin, peyveke yan bêjeyeke hevedudanî çêdikin, rengê yekê ji wan ku du navdêr bi hev ve bibin. Îcar rengekî din ji vê heye ku bêjeyeke hevedudanî çêdike ew jî dema ku navdêrek û rengdêrek tê. Yanî navdêrek û dengdêrekê bi hev ve bibin dibe ku ew her du jî bêjeyekê çêkin ew bêjeya hevedudanî be. Ji bo kesê ku nizanin çi wateya navdêr û rengdêr em ji vir wara nivîsandiye. Li vir me got navdêrek û rengdêrek dikarin bêjeyeke hevedudanî çêkin. Çawa? Wekû mînak li vir rû binerin rû navdêrek e û reş çi ye rengdêrek e. Rû û reş çawa em zanin va rengdêr e? Em dibêjin rû çawa ye? Rûyekî reş e. Bêguman em ê li ser waneyekê ji rengdêra jî çêkin ev di demên pêş de ye. Mebest ew e ku hûn bizanin li vir nave ev ev jî rengdêr e. Binerin navek navek serbixwe em dizanin wateya wî çi ye û li vir jî rengdêrek em vê rengdêrê jî dizanin çi ye. Ev her du bi hev ve bûne ji me re bêjeyeke hevedudanî çêkiriye. Rû li vir jî reş rengdêrek e bûye çi rû reş. Ev bêjeya li vir çêbûyî em jê re dibêjin bêjeya hevedudanî. Her wiha li vir dest û dirêj. Dest em dizanin nav e û dirêj jî rengdêr e. Dest nav û li vê derê jî rengdêr dirêj her du bi hev ve bûne ji me re peyveke hevedudanî çêkirine ew jî vir dest dirêj. Dest li vir jî dirêj bi hev ve bûne bûye dest dirêj. Her wiha li vir sor vir jî gul. Hîjar li vir binerin di pêşî de rengdêr hatiye sor rengê sor û li vir jî gul ev jî nav e. Rengdêrek û navdêrek bi hev ve bûne ji me re bêjeyeke hevedudanî yan peyveke hevedudanî çêkirine li vir sor gul. Sor gul bûye sor gul. Îcar ji ew hêmanên ku me gotî ku di du bi hev ve dibin carekê me got du rengdêr du navdêr biborin ew rengê yekem bû ya din li vir navdêrek û rengdêrek îcar li vir rengekî nû heye ew jî rengdêrek û lêkerek yanî rengdêrek û lêkerekê digin hev her du bi hev re bêjeyeke hevedudanî çêdikin. Çawa? Binerin li vir mînak li vir vala vir jî kirin. Vala vala ev rengdêrek e vir jî kirin her du bi hev ve bûne bêjeyek li vir çêkirine valakirin ev bêje hevedudanî ye. Biner ev bêje hevedudanî çima hevedudanî ye? Ji ber ku tu çaxa wê parçe bikî di vir de vala vê derê jî kirin. Ev li vir rengdêrek e wateyeke serbixwe dide li vir jî kirin ev jî lêkerek e. Yanî çaxa tu wan parçe bikî her yek ji wan wateyekê dide ji ber vê yekê ev bêje bêjeyeke hevedudanî ye. Her wiha li vir reş rengdêrek e û bûn jî lêkerek e. Reş û bûn her du bi hev ve dibin ji me re bêjeyeke nû çêdikin ev bêjeya hevedudanî ye. Çima? Ji ber ku tu wê parçe bikî her yek ji wan wateyekê dide. Ji ber vê yekê ev bêje hevedudanî ye. Li vir mînaka dawî sor vir jî kirin. Sor rengdêr e, kirin lêker. Her du bi hev ve dibin ji me re bêjeyeke nû çêdikin. Ev bêjeya bêjeyeke hevedudanî ye. Sor kirin. Bi vî rengî em digin encamekê ku eger du hêman gihan hev her yek ji wan xwedî wateyeke serbixwe bû her duyan bi hev re peyvek çêkir bêjeyek çêkir ew bêjeya dibe hevedudanî. Lê çaxa di hêman gihan hev ku me ew parçe kirin yek ji wan wateyek da û yek jî neda wê demê ev vedigere peyva pêkhatî. Berê me ev di xeleka çûyî de em ser rawestiyan û eger peyvek hebû li cem me me ew parçe kir ew peyva her du aliyên wê tu wate nedan wê demê ew dibe peyveke xwerû yan sade. Bi vî rengî em gihan dawiya xeleka xwe ez bi hêvî me tu zehmetî li pêş wan nemabin ta xelekeke ne bimînin di xêr û xweşiyê de silav û rêzên min ji bo we.